Jiboku bi xalqê herêmê re lihev bike kurmancî hîn bû. Qeymeqamê Beytü Şebabî İsmail Pendik di deh mehan de kurmancî hîn bû. Pendikerî zêde ji xwendina qasîdeyên Melayê Batiyê hez dike. Ya Rabbena Kadir Tuyi ez de jike gazin dekem. Qeymeqamê Beyşebaba Şirnexê İsmail Pendik beriya deh mehan tayinê navçeyê bû. Qeymeqamê Sivasê dema nû hatibû kurmancî nedizanî. Bi şeniyê navçeyê re baş hevdû fêm nedikirin. Li ser vê yekê wî jî dest bi fêrbûna kurmancî kir dersa ziman wergirt. Ye dayîkî Tirkiye, armanca min ew e ku ez vekî birayê xwe kurdî bizanim û biaxivim. Qeymeqam Pendik bi kurmancî röportajda TRT Kurdiye. Peyamên xwe yên ji bo biratiyê bi kurdî bilêv kirin. Maqsede me ew e em dila xweş bigin. Maqsede me ew e em li çand û zimanî velayet xwe yên aslî xwedan derkevin. Bi vî şiklî kesetme jek cuda diken û li navbeyna me terör û fitne û fesadiye diken planet ve em xirab diken. Xelkê herêmê jî kêfxweş in ku êdî bi qeymeqam re bi kurdî dipeyivin. Eğitim mavanine, Türkî nizanın, Kurdî axiftina qeymeqam rengi kispayî tirê texîtevî memleketî, kültura vê memleketî. Her vekî mazlî ne gotiye, her lisanek ansaneke, yani çawa em Türkî daxivin, ev jî Kurdî baxivin bu tifaq û biratiyê û ku vatandaş jî pê kêfxweş. Pendik herî zêde ji xwendina pirtûka Mele Hesen Bateyê hez dike. Evrih û can, derd û bela her eş û jan, nalî jî min çûn asîman, ez de jî ke gazindek.